Şeridi navbera Hamas û Israîlê de duwazdeh rojên dewam dike. Tirsa şer li temamê rojhilata navîn belav dibe, mezin dibe. Hejmara kuştî û birîndaran jî roj bi roj zêdetir dibe. Li aliyê Filistînê hejmara kuştiyan bi hezaran, hejmara birîndaran jî bi deh hezaran tê îfade kirin. Ablukaya Israîlê ya li ser Gazayê didome. Rexsna Tendurustiya Cîhanî ragand, êdî ew hew dikarin rewşê kontrol bikin, devê şîdet bê rawestandin. Nexweşxaneya herî mezina Gazayê nexweşxaneya Şifayê daxuyand, eger teqwiye neyê kirin, îroj sotemeniya wê derê wê biqede. Artêşa Israîlê ragand wê alîkariya însanî bidin Filistîniyên ji Gazayê hatine derxistin. Bes diyar nekir ka wê çawa alîkariyê bigihîne wan. La Aliyedin, Serokê Amerîkayê Joe Biden û Serok Wezîrê Almanyayê Olaf Scholz ji bo piştevaniyê çûn Israîlê. Olaf Scholz tevî Serok Wezîrê Israîlê Benjamin Netanyahu daxuyanî da. Olaf Scholz got, divê pevçûn li herêmê belav nebe, lê belê dîsa jî destek da Israîlê. Serokê Amerîkayê Joe Biden jî gîşt Israîlê. Ji aliyê Serok Wezîr û Serok Komarê Israîlê ve hat pêşwazî kirin. Joe Biden, devê serdanê de wel paytaxt Ammana Urdunê bi Serokê Filistînê Mahmud Abbas û çend lîderên din ên herêmê jî hevdîtin pêkbaniya. Bes ji ber sedema êrişan nexweşxaneyê Mahmud Abbas hevdîtina bi Joe Biden re betal kir. Li pey Mahmud Abbas, Misir û Urdunê jî hevdîtina bi Joe Biden re betal kirin.